Em diçin Holanda ku Civata Giştî ya Kongreya Netewî ya Kurdistanê KNK'ê li Holanda birêve diçe. Hevkarê min Zinar Şîno bawekî rasterast li gel me ye wê zanyariyên zêdetir bide me. Zinar, ev dema te baş be, di Civata Giştî ya KNK'ê de îro çi tê kirin, çi tê behskirin? Civîna destpêkê ye îro li bajarê Barlo li ser sinûrê Almanya Holanda ji aliyê Holanda ve dest pê kiriye û ji bo du rojan Civata Giştî ya Kongreya Neteweyî ya Kurdistanê KNK'ê bi rê ve diçitin. Ev weke di programa evê saziyê de heye. Lê rojeva Kurdan bi taybetî jî li diyasporayê çavên wan zêdetir li ser du aliyên sereke ye. Yek ji wan bûyerên herî giring in girêdayî proseya aştiyê di navbera du kevanan de li Bakurê Kurdistanê ya din jî rewşa Rojavayê Kurdistanê ye. Yê ku heta îro berî civat dest pê biketin hevserokê KNK'ê bûye Birêz Ehmed Karamûs li gel min e. Birêz Karamûs ez gelek spasiya we dikim. Li gorî li gorî destûrê dirust e ez bêjim heta îro hevserok bûne êdî cenabê te jî tenê endamekî KNK'ê ye niha. Belê hem hetanî ku komîteyê an jî hevserokê nû bêtin hilbijartin her ew e rast e. Birêz Karamûs, çavên Kurdan her civîneke dirust dibe ya Kurdan, çavên wan li ser in çawa behsa proseya aştiyê tê kirin. Gotarên hatine pêşkêşkirin hemû dibêjin em piştgîriya evê proseyê dikin. Lê ya bala min dikêşe ew e Kurd li derve bi taybetî jî saziyên Kurdistaniyên li derve dikarin bi çi awayekî piştgîriya evê proseyê bikin? Belê, destpêkê de em Kongreya Neteweyî Kurdistan xwe weke saziyekî bi tenha ya diaspora nabîne, ya her çar beşê Kurdistanê ye, Rojhilat, Başûr, Bakur, Rojava û bêguman Diaspora ji her çar beşan ku li derveyî welat e, xwe bi wî rol û misyonekî wiha bo xwe hilbijartiye di vî warî de ye. Belê, kêşeya yan jî pêvajoya ku ev serê çend meha ye li Tirkiye ku birêve diçe, piştgiriya ku cenabê we behs kir, bêguman her kes dixwaze Ku pirsa Kurd çi li Bakur dibe, çi ji Rojhilat dibe ya jî beşên din dibe ji ber ku Başûr fermî statuyekê wî heye, sîstema federal de dijî, li Rojavayê Kurdistanê di nava pêvajoyeke ku wê statuyeke bi çi şêwazî jê re bête qebûlkirin an wê bête nasîn. Bo me niha bi taybetî li Bakurê Kurdistanê Di qenaeta min de rewş û konjuktura siyasî, jeopolîtîk, sosyopolîtîk di her asteyê de li çi li cîhanê, çi li Rojhilata Naverast û çi jî li beşê Kurdistanê î de gihîştî merheleyekê ku Kêşeyên heta roja îro nehatine çareserkirin bi şêwazekî siyasî, çaresereke siyasî, aştiyane, bi rêya danûstandin, diyalogê de. Bûyere tiştê ku li Bakur û Bakurê Kurdistan û Tirkiye dibe di wê çarçeweya ku Kurd layangirî çareseriya pirsa Kurd bi şêwazekî siyasî ye. Eger ew di bangewaziya Birêz Ocalan, daxuyaniya wî hem ji bo pkk û hem jî ji bo hemûlayan ku wa diyar e di bangewaziya Birêz Ocalan ku xwe birûxîne yan jî xwe fesix bike û dawî li şerê çekdarî bîne. Biryara Kongra pkk ya duwazdemîn di wî warî de hatî dayin, ew di wê prosesa ku xwe fesix bike û wa diyar e ku wê dawiya şerê çekdarî jî bîne. Ji ber wê sebebê jî de em dibêjin bi derfetên çarçewa demokrasiyê de, aştiyê de peydakirina çareseriyên siyasî di rêgayê danûstandin, diyalog û muzakereyan de. Di wê wateyê de em xwe em piştgirî lê dikin û we jî diyar kir ku hemû layangirî kesên ku mêvanên nûnerên partî û rêxirawyên siyasî piştgirî lê dikin. Di qenata min de ne ew piştgirî ne ji layan Kurdan bi tenê ye. Di asta global navdewletî jî de ye. Neteweyê Yekbûyî, Emrîka de, Îngilîz, Fransa, Almanya li her deverê cîhanê ku ev pirse bi şêwazekî siyasî bê çareserkirin. Karamus, ji ji meha du ve piştî peyama Birêz Ocalan heta niha nizîkî sê meha derbas dibin. Navenda we li Brukselê ye, saziyên Yekîtiya Ewropa li Brukselê ne. Qet nûnerekî yek ji welatên endam di Yekîtiya Ewropa de yan ji Perlemana Yekîtiya Ewropa li gel we rûniştine ji bo ku hinekî danûstandinê li gel we bikin, hûn nerîna wan bizanin, hûn li gel wan baxivin yan tenê li gel tevgerên Bakur rûniştine? Na, li gel me jî danûstandinên hemû ew sazî û sazûmaniyên Yekîtiya Ewropa Çi di asta weke grûbên siyasî dibe, çi jî di weke konsey dibe, encûmen dibe, bêguman ew jî vê pêvajoyê mereq dikin, dixwazin hest û helwesta Kurd ku bête zanîn di nava pêwendiyeke wî rengî de ye. Belam Ji ber ku KNK di asta danûstandin, diyaloga ku nav pkk û dewletê de yanî hikûmeta Tirkiyê de KNK yekser ji dereceyê yekem de ne muxetab e. Ji ber ku KNK saziyeke Kurdistanî ye, temsîla di peyman û peyrewa wê de, di belgeya wê stratejîk de, bi hewldanên ku temsîliyeta parêztina berjewendiyên Kurdistanî li her çarbeşan bike, çi li Bakur, çi li Başûr, Rojhilat û Rojava û li derveyê welat jî. Bi wê rol û misyonê de, ji ber wê sebebê de, yanî ê dereca yekem de muxatabî danûstandin û ku çareseriyeke îro pkk ye, Ew guftûgoy, danûstandinek, pêwendiye, diyalog di orta dewletê û PKK'ê de heye. Belê spasî we dikim. Spas dikim. Gelek memnûn. Her hebî. Sibe desteya nû ya Serokatiya KNK'ê dê te hilbijartin. Birêz Ehmed Karamûs di dema derbasbûyî de weke hevserokekî miyanrew bûye. Careke dî dixwaze, her çend negotiye bi fermî, careke dî dixwaze ku evî karê xwe berdewam bike. Ji bajarê Barloyê Holenda hevkarê min Zinar tu li gel me bûyî. Spas bo te û mêvanê te.